چییە؟ تو هیچ گوتنی خۆشم لە نابێژی؟ کاسڕوونە لێ بێژەلۆ؟ دەسڕوونە لێ ئێ وەڵڵاه تەبێژی؟ باتمان خۆش بێ ji ber ku tu dê dê xweş e. چاوا چێ؟ Vêga batman xweş bê ji ber ku tu dê dê xweş e ji ber te xweş e. Te fêm kir? وەڵڵا فێم ناکەم شتە چاوا چێ بێ؟ Kaçê vêga batman nexweş e. ئێ وەڵڵا نەخۆشە. Ya batman xweş e ji bo te ku de xweş e. وەڵڵا ji بۆم ئامەد خۆشە. İşte got Ahmet de xweş bê ji ber ku tu tê dê xweş e. ئێ ئەز لەن ئامێدێ me. Tu ne Ahmetî? چاوا چێ بێ؟ Ana ez kerim o ji min kirtine. Te got çê؟ Me got ez û te em mehekî em newne bav ne baş e. Mehek? Newne bav Qur'an. Lanet te û gotinê te û xweş û cinsê te were. Emeze behsa cinsêm neka. Behsa cinsêm neka cinsê min gelekî qenca. Behsa cinsêm neka. Ka çan zam şika ya